Silavê Mesîh Xudan te pîroz bike. Em hîro bi hev re gihîştin beşa donzdemê ji Încîla Mete, Mizgîniya Mete ji me re. Ez kê ro ji we re dicarkî bixwînim. Carekê ez ê niha bi tevahî bixwînim 50 hejmare û carê dê jî ez ji we re tek tek bixwînim ji bo em hîn peyva Xudan nas bikin û rast jî ciyan bikin. Di wê wextê de Îsa rojekê şemiyê de nav dexlan re derbas dibû, şagirtên wî birçî bûn û dest pê kirin simbil çinîn û xwarin. Gava ku Fîrîsiyan ev yek dît, wan ji wî re got, Binêre şagirtên te tiştê ku roja şemiyê nabê dikin. Îsa li wan vegerand û got, Ma we nexwendiye ku Dawid çi kir, gava ew û yên pê re birçî bûn? Ew ket mala Xwedê, wî û yên bi wî re nanê pêşberiyê xwarin, ku ji bo wî û yên bi wî re çênedibû, lê bi tenê ji bo kahînan bû. Ma we di şerîetê de nexwendiye ku kahîn di rojên şemiyên de di pirsegehê de roja şemiyê xira dikin û dîsa jî bêsûc in. Lê ez ji we re dibêjim, yekî ji Pirsegehê mezintir li vir e, eger we mana vê gotinê ez rehmê dixwazim ne goriyê bizaniya we yên bêsûc sûcdar dernexistana, çimkî Kurê Mirov Xudanê roja şemiyê ye. Îsa ji wê derê rabû çû kinişta wan, li wir mirovek hebû ku destê wî hişk bûya bû, ji bo ku Îsa sûcdar bikin wan Jê pirsî, Ma cayîz e ku mirov roja şemiyê nexweşan qenc bike? Îsa ji wan re got, Ma kî ji we ku miyekî wî hebe û roja şemiyê bikeve çaliyê, ew wê nagire û dernaxe? Lê mirov hîn çiqas ji miya hêjartir e. Loma roja şemiyê qenckirin dibe. Piştre Îsa ji zilam re got, Destê xwe dirêj bike. Wî jî dirêj kir, wek destê din qenc bû. Lê Fîrîsiya derketin derve û bi hev şêwirîn ku ew çawa Îsa bidin kuştin. Ji ber ku Îsa bi vê yekê dizanîbû, xwe ji xwe ji wir xwe ji wê derê da alîkî eleleteke mezin li pey wî çûn û wî hemû nexweşên wan qenc kirin. Wî li wan hişk emir kir ku nebêjin ew kî ye, da ku ew peyva ku bi devê Eşiyayê pêxember hatibû gotin bi cih. Vaye xulamê min ê ku min bijartiye, yê ku ez jê hez dikim û bi dilê min e. Ez ê ruhê xwe deynim ser wî û ew ê edaletê bi miletan bidê zanîn. Ew ew pêv naçe û neqîrî û tu kes dengê wî li kuçeyan nabîse. Çitikekî pirçiqandî naşkîne û fitîla ku dû dike natemrîne heta ku edalet bigihîne serketinê û milet wê hêviya xwe bi navê wî ve girêdin. Hingî wan yekî cunahî kûr û lal anî ba Îsa û wî ew qenc kir. Îda him peyivî û him jî dît. Tevahî elaletê şaşî ma û gotin, Gelo Kurê Dawid ev e? Lê gava ku Firîsiyan ev bîst, wan got, Ev mirov bi destê mîrê cinan Belzebûl cinan derdixe. Îsa bi fikrê wan dizanîbû û ji wan re got, Her padişahiya ku di nav wê de dubendî hebe wêran dibe û her bajar an mal ku di nav wê de dubendî hebe namîne. Eger Iblîs Iblîs derdixe, di nav wê de dubendî heye, îda padişahiya wê wê çawa bimîne? Eger ez bi Belzebûl cinan derdixim, ma kurên we wan bi kê derdixin? Ji ber vê yekê ew ê bibin dadgerên we. Îcar eger ez bi ruhê Xwedê cinan derdixim, hingî padîşahiya Xwedê gihîştiye we. Niha çawa yek dikare bikeve mala mêrxazekî û tiştên wî talan bike? Eger pîşî wî girê de hingî dikare mala wî talan bike. Yê ku ne bi min re ye li hember min e û yê ku bi min re nacivîne belav dike. Ji bo vê yekê ez ji we re dibêjim, her çêr û guneh wê li mirovan bê bihûrtin. Lê li wê çêrkirina ku li Ruhê Pîroz tê kirîn nayê bihûrtin. Kî ku li dijî Kurê Mirov gotinekî bêje wê li wî bê bihûrtin. Lê kî ku li dijî Ruhê Pîroz gotinekî bêje ne li vê dinyayê û ne jî li dinyayê ku bê li wî nayê bihûrtin. An dara qenc bikin wê berê wê qenc bê an jî darê xirab bikin wê berê wê xirab bê. Çimkî dar berê xwe tê naskirin. Çimkî dar ji berê xwe tê naskirin. Hey nifşê kurê maran, hûn bi xwe xirab in, çawa hûn ê bikarin tiştên qenc bêjin? Çimkî dev ji tijîbûna dil dibêje. Mirovê qenc ji xezîna dilê xwe yê qenc tiştên qenc derdixe, lê mirovê xirab ji xezîna dilê xwe yê xirab tiştên xirab derdixe. Lê ez ji we re dibêjim, mirov wê ji bo her peyva pûç a ku bêje di roja dawiyê de hesab bide. Çimkî tê bi peyvên xwe bêsûc û bi peyvên xwe sûcdar bayê derxistin. Hingî ji Firîsiya û şerîetzanan hinekan ji wî re got, Mamoste, em dixwazin ku nîşanekî ji te bibînin. Lê Îsa bersiva wan da û got, Nifşê xirab û zinakar li nîşanekî digere, lê nîşana Yûnis pêxember pê ve nîşaneke din ji jê re nayê dayîn. Çawa ku Yûnis sê roj û sê şevan di zikê masiya mezin de ma, wisa wisa jî kurê mirov wê sê roj û sê şevan di dilê erdê de bimîne. Di roja dawiyê de xelkê Nînewa wê bi vê nifşî re rabe û wê sûcdar derxe. Çimkî wan bi danazana Yûnis tobe kir û vaye yekî ji Yûnis mezintir li vir e. Şahbanûya Başûr wê di roja dawiyê de bi vê nifşî re rabe û wê sûcdar derxe. Çimkî ew ji wê kûçeyê dinyayê hat da ku guhdariya şehrazayiya Silêmên bike û vaye yekî ji Silêmên mezintir li vir e. Çaxa ku ruhê nepak ji mirov derdikeve ew di cihên bêav re derbas dibe ku li rehetiyê bigere lê nabîne. Hingî ew dibêje ez ê vegere mala xwe yê ku ez jê derketime. Êcar tê û dibîne ku ew vala milşitî û xemilandî ye. Hingî ew diçe heft jinên din yên ji xwe hîn xirabtir tîne bo xwe û dikevine û li wê derê rûdinin. Îda halê wê mirovî yê dawiyê ji yê pêşî xirabtir dibe. Wê wiha bi serê vê nifşî xirab jî. Hî ku Îsa ji edaletê re dipeyivî, dê û birayên wî li derva rawestin. Xwestin ku bi wî re bipeyivin. Yekî jê re got, Vaya diya te û birayên te li derva ne, li derva ne û dixwazin ku bi te re bipeyivin. Îsa li wî vegerand û got, Diya min kî ye û birayê min kî ne? Bi destê xwe şagirtên xwe nîşan da û got, Van e diya min û birayên min. Çimkî kî ku daxwaza bavê min ê li ezmanan bike, birayê min û xwişka min û diya min ew e. Niha jî herê giştek xwend. Ez zanim gelek ji we hene pir çêrok fêm kirin û niha jî yewaş yewaş ez ê bixwînim û ji we re şîrove bikim ji bo wîn hîn û hîn peyva Xudan fêm bikin. Ne tenê em vê mesela no bixwînin û erê Mesîh hanokî gotibî û baş bû û em vê peyvna ciyan nekin. Eger em peyvê Xudan ciyan nekin fe ji bo şêra em dixwînin. Wisa ye. Erê, pirsa roja şemiyê destpêkê Firîsî, Firîsî ew partiyeke siyasî ye, dînî ye, peyva Xudan li ser kêfa xwe şîrove dike, şerh dike, tînê xiyan ji milet re. Wan jî tim li dijî Mesîh kar dikir ku Mesîh şaş derxin û nikanîn. Em çêrokê sifteh bixwînin ji hêjmarê yek. Di wê wextê de Îsa rojeke şemiyê di nav dexlan re derbas dibû. Dibe çil videre, dibe Mesîh, Îsa ew şagirtên xwe, şagirtê di Mesîh yanî telemîzê di Mesîh dibe dibe çil vir di nav dexlan re, dexlan re yan em bên yekî erd çandiye ew wê tiştî çandî vê re dibin dexl. Di nav dexlan re derbas dibû. Di nav re derbas dibîn. Şagirtên wî birçî bûn, birçî bin telemîzê di Mesîh û dest pê kirin simbil çinîn. Simbil ew in genim e. Okey genim çinîn çimkê birçî bîn û xwarin. Gava ku Firîsiyan ev yeka dît, Firîsiyan vê yeka dîtin, yallah ku em herinê. Wan ji wî re got, ji Mesîh re gotin, Binêre şagirtên te tiştên ku roja şemiyê nabê dikin. Çimkî roja şemiyê li cem cuha rok pêroz e. Wek em bibên li Sûrê royê înê. Royê înê gider girtîne. Li Almanya roja yekşemê. Çimkî wek royê yekşemê Mesîh ji nav miriya rabû çû ezmana. Wê li me roja yekşemê pêroz e û cem cuha jî Yahûdiya roja şemiyê bû. Yanî xilas royê şemiyê gider girtîne û nameşê wîn ti karî bikin. Dibe wîn vehesayî bin derfe. Hat Google hele ha. Şagirtê te çûne nav bêxçe û ava genim kirine yekê bixwin. Îsa li wan vegerand û got, Mesîh niha bersiv da, Ma we nexwendiye di şerî qez daxê dibe we we nexwendiyên çêr şerîetê dike. Wê Mûsa dayî cuha, dayî Yahûdiya dibe we yanî we tê de nexwendiye ku Dawid çi kir. Dawid Mesîh li ser padşah Dawid diaxife. Dawid him padşah bû û him pêxember bû. Gelek wî nas dikin. Dibên û wî çi kir? Gava ew û yên pê re birçî bûn. Hew jî û ê pê re birçî bûn. Dibê we nexwendî wî çi kiriye? Wî wanê wanê pê re çi kirine? Ew ket mala Xwedê. Wî û yên bi wî re nanê pêşberiyê xwarin. Nanê pêşberiyê xwarin di mala Xwedê de wê nana dikirin hundirîkî qapi ser digirtin heta heftakê paşê dûra qapi vedikirin digotin vê nana Xwedê ava pîroz kiriye li cem cuha wano bî ku ji bo wî û yên bi wî re çênedibû. Yanî ê wan ne ê wan nedimeşî lê bes totî ja min min re dibe ê te nameşê. Ew jî ketin mala Xwedê nan xwarin û ez jî hava ha em jî xwe re dimeşin birçî bûn şagirtê dibin û xwarin. Lê bi tenê ji bo kahînan bû. Lano kahîn tenê kanin derbas wê indirî bin û bixwin. Ne ne ew jî lê di vir de Mesîh ji wan re tînê xiyan. Ino hava Dawid jî ket wir. Hew û ê bû re jî ketine û xwarin. Yanî mişkile tune yanî wîn li ewekê digerin. Yanî tîkikê tiştekî yana digerin manê wîn min bigirin û min şaş derxin. Erê. Ma we di şerîetê de nexwendiye ku kahîn di rojên şemiyên de di pirstegehê de roja şemiyê xira dikin. Dibe we şerîetê de nexwendiye yanî qanûnê Xwedê de we nexwendiye ku kahîn yanî şêxlerê di Yahûdiya di rojên şemiyên de royê di sebtê şemiyên de di pirstegehê de pirstegeh yanî heykel wê cî Yahûdî lê kom dibin der ciyê cûh lê kom dibin û li mê dikin yanî û ew ciyê herî mezin e yanî wek çû cem îslama Mekkeyê vana heykel e li Îsraîl li Orşelîmê dibê di pirsegehê de roja şemiyê xira dikin yanî we nedîtî we nexwendiyê yanî hava çû kahîn roja şemiyê xira dikin derin yanî tê de dişoxilin der dikin dîsa jî bêsûc in. Yanî ava binere kahîn roja şemiyê ava kar dikin, der dikin yanî di pirsegehê de, di heykel de û dîsa jî dibe çi bê sûc in pirs dike. Lê ez ji we re dibêjim yekî ji pirsegehê mezintir li vir e. Mesîh jî li vir çi dixwaze bi wan gînê? Got lê ez ji we re dibêjim Yekî ji pirsegehê mezintir li vir e. Yanî yekî ji heykelî we meztir li vir e. Çêr xwe dike. Yanî dibe ino ez ji heykel meztir im. Wek çi em bibên yek here cem îslama û bibe hova ez ji Mekkê we meztir im. Wanokî. Fe ji we re vê mîsalê didim we manê wîn îstîwab bikin ji min fehm bikin. Hova Mesîh li wan re hewl dide. Yanî ji bo ewna fêm bikin ino Mesîh kî ye? Ji bo nas kin ino ino wekî Mesîh gotiye ji bi şagirtê xwe Filîpos re got, got ku Xwedê di min de vê karî bi we re dike. Wanokî fe Mesîh jî li vir tim hava tişta dide mîna dide wana, mîna yanî mîsal. Mîna dide wana ji bo ew fêm bikin ku Mesîh kî ye. Eger we mana vê gotinê ez rehmê dixwazim ne goriyê bizaniya, wê yên bêsûc sûcdar dernexistana. Ez rehmê dixwazim ne goriyê. Rehme wîn zanin çi ye? Mesîh dibe ez rehmê ji te dixwazim lê kelek xwar rehmê. Wanokî, Ez gorî ji te naxwazim, gorîya ji te naxwazim, yanî zebaîha ji te naxwazim, ji te naxwazim tu herê min sal bi sal miya jarjî ke ya çêla ya çi bîye tu jarjî ke ew ê tiştî ji te naxwazim. Tenê lî kêlek xwe rehmê û dibê te bi min îman ke ku ez Xwedayê li ser cîhanê te me û rizgarkarê te me. Çimkî Mesîh ew rizgarkarê me ye. Wî em xilas kirin. Hew wî hat heqê gunehê me dan li ser salîbê. Xwedê hew kir qurban ji ber me vo. Fe tenê qurbanek yek tenê hat kirîn ew jî Mesîh e. Li ser selîbê bi dar xistin hew bî qurban ji ber me vo. Fe qurbana ji me naxwaze tenê rehmê ji me dixwaze. Wenokî dibe çimkî kurê mirov Xwedanê roja şemiyê li vir jî dibe kurê mirov çi? Kurê mirov kî ye? Mesîh e. Xêr e li vir ez mişkîne kurê mirov çimkê berî Mesîh warê bi 700 sal 800 sal pêxember Daniel wî got wî got ino min yek di xew de diye Xwedê ru'ya li min mand hew jî pêxemberekî cûh bî Yahûdî bî got min însanek dî û li ser xwe gotî ez kurê mirov im e. Wanokî kur yanî law, ez lawê însên im e. Ez kurê mirov im. Û Mesîh jî hat got çi? Got ez kurê mirov im. Yanî wê wê Daniyêl di xew de diye hewa ez bîm. Wano fedibe wîn îmanê xwe bi şorê min bikin bes. Wanokî çimkî kurê mirov Xudanê roja şemiyê ye. Dibe ez Xwedayê royê şemiyê me. Yanî min royê şemiyê daye. Wanokî wan re wa dibe. Îsa ji wê derê rabû çû kinişta wan, çû harta camiyê di wana. Li wir mirovek hebû ku destê wî hişk bûye bû. Li wir jî merîk hebî destê wî hişk bî. Ji bo ku Îsa sûcdar bikin. Wan wê mirova hînayî wir ji bo çi? Ji bo ku Îsa sûcdar bikin. Ino gilele te guneh kir, te tiştekî pîs kir, yekê wî sûcdar bikin. Wan jê pirsî, ji Mesîh pirs kirin, ma caîz e, yanê şer'en dimeşê, es ist erlaubt, ma caîz e ku mirov roja şemiyê nexweşan qenc bike, yanê roj şemiyê wek hûn zanin ino gitiş ew mirandiye, fe pirs dikin dibe mesmûh e şer'en yanî caîz e, dibe ma caîz e ku mirov roja şemiyê nexweşan qenc bike. Yani o bavekî destî xwe hişk in no li vir çi sol de wenokî destî gende fe dibe nu dimeşe nu tu royê şemiyê tu gende qenc bike. Yani tu mucîze vê re çêkê kerametê vê re çêkê. Îsa ji wan re got ma kî ji we ku miyekî wî hebe û roja şemiyê bikeve çaliyê Ew wê nagire û dernaxe. Pirsek ji wan pirs kir ku kî ji we mî gênde hebe mî, berx, mî û mîya ku we kê hebe têkeve çaliyê, çaliyê yanî kûrtik e û ew ê wê negire û dernexe. Pirs kir. Fe mîyê te ket kûrtê heta nû royê şemiyê be dîsa wî nê derxînin. Evo mî ye. Fe nefsi şî însan jî dibe çi li ser mirov dibe lê mirov hîn çiqas ji mîya hêjartir e. Çiqas em însan mirov ji mîyê hêjartir in, hêjartir yanî bi qêmettir in. Wenokî loma roja şemiyê qenckirin dibe. Meşe ez wî qenc bikim. Piştre Îsa ji zilam re got, Destê xwe dirêj bike. Wî jî dirêj kir û wek destê din qenc bû. Ha, mucîze kir. Ne bon Xwedê kir ku ava ka wer destê vayî dûxre bike û derhane. Na, na. Çimkî Xwedê bi xwe dê çî Mesîh dabî û dem dikir milet re. Lê Firîsiya derketin derve û bi hev şêwirîn ku ew ê çawa Îsa bidin kuştin. Firîsî derketin derve û xwestin û bi hev re deng kin û. Planekî, meşrûekê, tiştekî çêkin ku çawa Mesîh bidin kuştin. Çûn Mesîh bikujin. Lan û pê nikonin. Bi dankirinê pê nikonin. Çû dikin bigirin û dankirinê jî yanî ova Mesîh ne xebero dike ne tiştî pîsa we dide. Ova mîsalekê mînakê dide wan û pê bifikirin. Pê difikirin rast e. Yanî ji ber ku Îsa bi vê yekê dizanîbû Mesîh jî zanî ew nav bi hev re çi diçêwirin û dibên çi navbera hev çimkî ew Xwedê ye. Dibîsê çi dilî xwe de hewl din û der gitişt. Xwe çi kir paşê xwe ji wê xwe ji wir da alîkî elaleteke mezin li pey wî çûn. Elalet yanî cemaetek mezin yanî cemaetek mezin li pey Mesîh çûn û wî hemû nexweşên wan qenc kirin. Wê cemaetê pişt Mesîh çûye wê eleleta ku li pey Mesîh diçû wî hemû nexweşên wan qenc kirin. Goştek. Wî li wan hişk emir kir ku nebêjin ew kî ye. Mesîh bi wan re got, Nama şivî min kes re bin ez kî me, çimkî Mesîh nehatiye xwe li we emînê gulale. Yanî Xwedê nehatiye ser erdê xwe ji we re wina xwe venê û dar û gule mucîza dikim, we difirim, we nizam çi dikim û we miryar radikim ji tirbê û nehatiye xwe bibîne di ser me re ya jî ser milet re. Da ku ew peyva ku bi devê Eşiyayê pêxember hatibû gotin bê cih. Pêxember Eşiya wî jî li ser Mesîh axaftinek got, Xwedê wê demê doxo berî Mesîh bata bi 750 salî Xwedê dengkirin dîna ser dilê pêxember Eşhiya û wî jî hewl da. Hatibû gotin bê cih yanî were cih wanokî. Vaye xulamê min ê ku min Bicartiye, bicartiye yanî ê min ixtiyar kirî. Vaya xulamê min yanî eva ebdê min e ê min ixtiyar kiriye. Vaya xulamê min ê ku min bicartiye. Yê ku ez jê hez dikim û bi dilê min e. Yê ez jê hez dikim û li gorî dilî min e. Yanî wano ez ê ruhê xwe dayînim ser wî. Xwedê êkê rihê xwe dînê ser Mesîh û bi rastî jî we bî. Dixwîn vegerin vîdonê berî vê me xwend çû hat çû rihê Xwedê hat ser Mesîh. Ez ê rihê xwe deyînim ser wî û ew ê edaletê bi miletan bidê zanîn. Ê rastiyê ji milet re ewil de û xwestekê Xwedê dûri çi ye? Ew pêv naçe yanê serî xwe nake serî kesî ti mişkila nake wena û neqîrî û ti dengî wî jî tune nake qêre û tu kes dengê wî li kûçeyan nabîse û li hureta şara jî ti kes dengî Mesîh nabîsin û hêl hêlê gêndû û der wena. Çitikekî perçiqandî naşkînê çitikek yanî em bibên tok. Ok em bibêne qirş hene wanokî zirov e û yek wanokî zan bên honokî çitikekî pirçiqandî yanî o hono xor bîye fewê norê noşkînê wanokî nokê yanî heta zirarê xwe bê tiştî nokê pira kene bibînin kulî ku kane çelmisî ama top pêlê dikinê mesîh dibe wanokê çitikekî pirçiqandî naşkînê. û fitîla ku dû dike natemrîne. Fitîlek wêyana wekî fitîl e wîn zanin yanî dibe eger dû dike namrîne. Narê penê lê naxe wena heta ku edalet bigihîne serketinê hetanî xwestekê Xwedê nav milet de yanî were xiyan û milet wê hêviya xwe bi navê wî ve girêdê. Hêviya xwe yanî emelî xwe Hêviya xwe bi Mesîh ve, peyva Mesîh ve girê dê. Heta pê îman dikin û heyatê xwe didinê der wanokî. Hingî wan yekî cunahî, cunahî yanî yanî cin tê de. Yekî cunahî kûr û lal yanî nikanê denkê anî ba Îsa û wî ew qenc kir. Ew keramet vê re çêkir qenc bû. Konê denkê, konê bibînê, wê rihê di pîs jê derxistin. Wanokî îda him peyivî û him jî dît. Tavahiya elaletê şaş ma. Li vir dîsan bar min elalet me got cemaetê dibê elalet tev da şaş mayî ma yanê îndîhaş bîn. Wanokî û gotin gelo yanê milet kurê Dawud ev e. Çimkî Xwedê bi me re got ino ji neslî. Dawud û Îbrahîm Mesîh kê were wanokî. Fa Mesîh yanî podşah e jî û pêxember e jî û kurê Xwedê ye jî, lawê Xwedê ye jî û kurê Xwedê jî wek em zanin wek çû nû em bên lawî te ê te ye û û pişûrê te ye û ê te ye wanokî û lawî Xwedê jî ê Xwedê ye û şûra Xwedê ye. Okey çimkî Xwedê nazewicê. Fa şûr lawî Xwedê ye û ê Xwedê ye û şûra Xwedê ye. Wanokî yek in ji hev naqetin. Erê û neş te be lawî te jî tune ye. Fa neş Xwedê be şûrê wî jî tune ye, Mesîh jî tune ye, lawî wî jî tune ye. Wanokî. Ava di cak din got gelo kurê Dawid ev e? Mesîh erê ew kurê Dawid yanî ji neslî Dawid e. Yanî ku wekî Dawid podşah bê bilind bê ew ê gênde. Lê gava ku Firîsiyan ev 20 wan got ev piştî vê tişta ji milet bîstin wan ê Firîsî hatin pîşê gêndiya şaş kirin. Çi kirin? Ev mirov bi destê mîrên cinan Belzebûl cinan derdixe. Li vir got milet re gotin çi guhava bi destî Emîr el-Şeyatîn Belzebûl yanî hew jî reîs el-Şeyatîn e cinan derdixe yanî bi şeytana şeytana derdixe yanî ku bi reîsî şeytana şeytana jî însên derdixe wanokî hewl da yanî li ser Mesîh erê mîrê cinan yanî emîr el-Şeyatîn Belzebûl yanî hew jî reîs el-Şeyatîn e cinan derdixe wano. Wanokî gu derdixe. Dî re Mesîh got çi? Îsa bi fikrên wan dizanîbû û ji wan re got, Her padîşahiya ku di nav wê de dubendî hebe wêran dibe. Li vir dibe her padîşahiya ku yanî her memleketek di nav wê de dubendî hebe, dubendî yanî înqîsam, okey, yanî ji hev bibe. Înqîsam hebe, dubendî hebe wêran dibe. Wêran dibe yanî xira dibe. Wanokî wêran dibe û her bajar an mal ku di nav wê de dubendî hebe namîne û dibe her bajarek û malekê van yanî ev min vê mala bî du parçe hev bi vî rayê hev bi wî rayê fe dibe namîne xira dibe. Bajar jî wanokî. Eger Îblîs, Îblîs derdixe, di nav wê de dubendî heye. Wek wîn dibên, û heva bi cinan, cinan derdixe. Ê Mesîh jî dibe çi? Dibe eger Îblîs ke Îblîs derxe, fe wano înqîsam di ewê de çêbî. Dubendî di nav wan de yanî çêbî. Wano kî. Îda padîşahiya wê çawa bimîne? Fe dibe memleketê Îblîs êkê çawa bimîne? Eger înqîsam tê de heye, dubendî heye, yanî êkê çawa bimîne? Eger ez bi Belzebûl cinan derdixim, okey ez bi reîsê şeyatîn şeyatîna derdixim, Ma kurên we wan bi kê derdixin? Qeçkê di we wanê elesas şeytana derdixin ji însana û û der yanê hewna bi kê derdixin wana vî yanî pirs dike. Ji ber vê yekê ew ê bibin dadgerên we. Dibê ji bo vê yekê hew kê bi hakim bin li ser we. Û bi rastî jî wano kî ye? Yanî Firîsî wana di destê xwe ser milet re biribî û hew Romana ve yanî wano kî. Îcar eger ez bi ruhê Xwedê cinan derdixim, hingî padîşahiya Xwedê gihiştiye we. Dibe Yehowa îza ez bi ruhê Xwedê ji we re yanî ez vê mucîzetna derdikim, fe memleketa Xwedê gihiştî we. Yanî naxwe çawa yek dikare bikeve mala mêrxazekî, yanî mêrxaze mala mêrxazekî, mêrxazekî yanî mêrîkî rind, baş yanî qenc, recul yanî wano rind. Mala mêrxazekî û tiştên wî talan bike. Talan bike yanî bidize. Divê tikê çû di mala yekî keve û tiştî wî bidize. Eger pêşî wî girê de û destpêkê wî di girê de hingî dikare mala wî talan bike. Paşê dû re dikare tiştî wî bidize. Yê ku ne bi min re ye li hember min e û yê ku bi min re necivîne belav dike. Li vir jî li wan mand. Yanî eger te ne bi min re be tu li hember min e, tu li dijî min e û eger tu li dijî min be tu nacivîne, tu kom nake miletî Xwedê ji Mesîh re. Tu gî belav dike, tu gî xira dike wan. Ji bo vê yekê ez ji we re dibêjim Her çêr û guneh çêr yanî tecdîf yanî kefre yanî. Em bibînin, em bibin ino meha tişta re dua kirin tu nexweş bî û tu çê bî. Mesîh te çê kir. Û tu ser wê korî Mesîh tu bibe virre û şeytan e û wanokî ye. Em bên me Mesîh di xew de diye tu bê na virre û şeytan e. Hewa çêrkirin e. Hewa tu orta kifriya dike bi korî Mesîh. Û guneh jî her em bên tara dibê me diz tu didizê. Virra meke tu virra dikê. Xişiyê meke tu xişê dikê. Guneh e. Wê li mirovan bê bihûrtin. Yanî em cok dibixwînin. Ji bo vê yekê ez ji we re dibêjim her çêr û guneh wê li mirovan bê bihûrtin. Lê li wî çêrkirina ku li ruh ruhê pêroz tê kirîn nayê bihûrtin. Kî ku li dijî kurê mirov gotinekî bêje wê li wî bê bihûrtin. Lê kî ku li dijî ruhê pêroz gotinekî bêje Ne ne li vê dinyayê û ne jî li dinyayê ku bê li wî nayê bihûrtin. Tu çiqas xebera şûra bi Mesîh re bike û paşê dûr re tu Mesîh tu nas dike wê doxê li te tê bihûrtin. Yanî bihûrtin yanî tê avkirin. Okey li te tê bihûrtin. Lê bes tu korî Mesîh ava tu dibîne mucîza dera û tu şûra dera dike fel te wê ne li vê dinyayê û ne li wê dinyayê li te li te ne tê bihûrtin. An darê qenc bikin wê berê wê qenc bê. An jî darê xirab bikin wê berê wê xirab bê. Berê darê yanê sîmar û hem bê vê dorê pirtqal tê de hew berê dorê ye. Tu qîmetê dorê rind zanibe dor pirtqalê rind didê te. Berê wê baş din rind e baş in yanî. Çimkê dar ji berê xwe tê naskirin. Yanî pirtqaleke tu sêvike jêke û tu bixwe Xweş be xelas hevdara rind e bi wê berê xwe tê naskirin. Hey nifşê nifş yanî cîl ew em komên cîl erê yanî hey nifşê kurê maran li ser wanê filîsî ewil dê wanê tim watan gen tecrîbe kin. Wan re dibe ya cîl ewladil efaî efaî yanî mar. Hey nifşê kurê maran qiçikê di mara. Hûn bi xwe xirab in. Mesîh li vir daxwe bona dibe kurê maran yanî qesdî Mesîh ino li ser korî wîn dikin tiştî pîs wîn difikirin li ser Mesîh yanî korî we ino pîs e ino tiştine wîn wîn tiştine pir pîs dikin lê wîn xwe pişê xelkê xwe wana xweş tînin der welakin ji êşê de wîn tobî têne. Hûn bi xwe xirab in. Çawa hûnê bikarin tiştên qenc bêjin yanî keç û bêjin çimkê dev Ji tijibûna dil dibêje. Dilî te çiqas reş be, devî te weqas şûret reş jê tên der. Dilî te weqas çiqas sipî be, şûret sipî ji devî te tên der. Wano em Mesîh gerekê me, em Mesîh bibin hetanî dilî me ecer bike. Dilî kevin bikuje, dilî kî ecer têke şûnê. Heta pok bibe. Kes nikane bibe na ez ê xwe pak im doxri me. Yani erê kanin wa bin bes şûrê di dêv illa yekê di derno de şûr xebero bike. Illa yekê di derno de qumbilokê bavê wanokî. Mirovê qenc ji xezîna dilê xwe yê qenc tiştên qenc derdixe. Dibe no mirovî qenc î rind ji xezîna dilê xwe yanî em bên dilî me xezînak tê de ye tiştî xweş tê de ye tiştî rind tê de ye dibe tiştî qenc Dibe tiştên qenc derdixe, hewl dide. Lê mirovê xirab ji xezîna dilê xwe yê xirab tiştên xirab derdixe. Û dibe mirovî pîs ê xirab xezîne dilê wî de yak xerabe ye, tiştî pîs yanî tê de ye. Ve dibe tiştên xirab jê derdikeve tê ser zimên. Lê ez ji we re dibêjim mirov wê ji bo her peyva pûç, pûç yanî xirab, pîs yanî wanokî. A ku bêjê di roja dawiyê de hesab bidê. Hesab heye toliyê te şûrnê kirin û der. Çimkî di peyvên xwe bêsûc û bi peyvên xwe sûcdar bayê derxistin. Yanê te bi şûrêt xwe te şûrêt pîs kirin te sûcdar derê. Te şûrêt rind kirin te bêsûc bê. Wenokî. Lê em bi quwetê xwe, bi hêza xwe em nikanin bi ser kevin di vê meselê de. Divê em Mesîh bibin heta ew alî me bike. Hingê jî Fêrisîya û şerîetzanan, şerîetzanan wanê şerîet xwendine, Şêxlerit gêndiya îşte, hîng şerîetzanan hinekan ji wî re got. Mamosta em bi Mesîh re gotin, Mamoste, em dixwazin ku nîşanekê ji te bibînin. Got em îşaretekê, mucîzakê, tiştekî wana em ji te dixwazin. Got çi paşê Mesîh? Lê Îsa bersiva wan da û got, Nifşê xirab, yanî cîlekî pîs û zinakar wanê zîna dikin, yanî bidûnî zewac bi jina û qîza re xew dikin. Li nîşanekê digere, li mucîzakê digere, li oyetekê, tiştekî, îşaretekê wana digere ji min, manê bi min îman kin. Lê hatina Mesîh dîsa tecribe kin. Yanî ji Mesîh nagerin. Wirda çin îlika yala dîsa em herinê. Tim wana tecribe kin gênde. Li nîşanekê digere. Lê ji nîşana Yûnis pêxember pê ve nîşaneke din jî nîşaneke din jî jê re nayê dayîn. Nîşana pêxember Yûnis Yûnis ew jî pêxemberek bî berî Mesîh. Wî jî gul şora Mesîh nekir. Mesîh vê re got Guhara Nînawa li derê yanî pir milet yanî zinatkariye dike û şerî wan di çavê min de bilind bî û der wanokî. Guhar wir mizginiyê min şûrê min bongîne lê wî got na anorim wir. Çû sefîneyê nişt û got ez ke herim Tirşîşê û derê hevalêd min hene û der wekî min in yanî. Û li ser rêkê jî Xwedê Asîfe bilind kir û hişt wê sefîna biqulibe û ket ku derê zikê Mosiyê mezin. Piştî ket zikê Mosiyê mezin bi sêrwa Xwedê hişt piştî wî bi êvarê tobe kir û der û got ino min şaş kir û dê çi zikê hût da hût Mosiyê mezin da. Dua kirin der paşê Xwedê lê hat rehmê û genda avêt berriyê avêt Ciyê ew yanî hişk. Em ê niha bixwînin û gî tê de ye. Çawa ku Yûnis sê roj û sê şevan di zikê masiya mezin de ma, wisa jî kurê mirov wê sê roj û sê şevan di dilê erdê de bimîne. Me wa dibe, dibe çû ew sê roj di zikê hût de, zikê masiya mezin de ma û Mesîh jî dibe û kurê mirov jî, Mesîh, Wê sê roja û sê şevan di dilê erdê de bimîne. Roa sifteh Mesîh silib kirin û roa sisiyê jî Mesîh rabî ezmên. Wanokî. Yanî wek hev in hew jî yanî wê doxa pêxember Yûnis ketî zikê wê Mosiyê mezin sê roa ma paşê roa siyê Xwedê genda ji zik avêt berriyê. Mesîh jî nefsi çî sê royekê di zikê erdê de bimîne Paşê roj siyekê rabe here ezmên. Wanokî hova îşaretek da we yanî dêyala îmanê xwe bikin. Bes lê nehatine îmanê xwe pê bikin. Bes hatine wano pê biherişin timî. Di roja dawiyê de xelkê Nînewa wê bê û vê nifşî re rabe û wê sûcdar derxê. Û miletî Nînewa ew jî miletek li Iraq Iraqê nak li Kurdistanê Iraqê tê be yanî ya li başûrê Kurdistanê ya jî li erdê Iraqê bes ez am Nînewa miletî Nînewa yekî mesîhî ne fe min rind se nekirî min xerîte rind se nekirî erê bes dibe ino xelkê Nînewa jî wê royê hew we va yekî winkê winkê jî bimirin û hewkê jî bimirin û winkê bi hev re rabin wan ezmên. Û hewkê we çi bikin? Sûcdar derxînin. We ê di Firîsî êkê we sûcdar derxin. Çimkî wan bi danazana Yûnis tûbe kir û vaya yekî ji Yûnis mezintir li vir e. Wana Yûnis çû cem miletê Nînawa û li widerê wan re hewl da ku ino xwestekê Xwedê hanaye û der wana tûbe kir û qebîl kir. Û nika jî hatin ezmên bo Xwedê û êkê we Firîsîyan ê di cûh der êkê we sûcdar derxin. Êkê bê wana bi da aval bi derê dibe çimkî wan bi danazana Yûnis tûbe kir. Yanî daxa Yûnis ji wan re hewl dayiye. Yanî wana tebşîr kiriye li ser Xwedê wanokî. Vaya yekê ji Yûnis mezintir li vir e. Dibe ez jî ji Yûnis hîn meztir me. Xwedê îman kin pê, dîsa pê îman nakin. Dîro, Şahbanoya Başûr, Şahbanoya Başûr yanî Melîket Şîmel, nûvî wê Saba bû. Erê wî nekanibin di pirtûka Padşeh yek beşa 10. Ji hejmar yek heya 13 wîn kanin bixwînin û wîne şahbanûya başûr wê navê wê Sebe wîne wê hîn wê nas bikin kî ye ew. Wê îmanê xwe bi tişt nêdin dikir. Îmanê xwe bi tişt nêanokî çê kiribîn û îmanê xwe pê kiribî. Yanî ne îmanê xwe bi xwedayî Îsraîl dikir. Ne eno îmanê xwe bi xwedayî wî erd û ezman çê kiriye ê Îsraîl. Ne îmanê xwe bi wî dikir. Îmanê xwe bi tişkî din dikir. Paşê hewa wê çi kir hele? Şahbanûya Başûr wê di roja dawiyê de bi vê nifşî re rabe, yanî hewê jê bimire û rabe bi vê nifşê re, bi vê cîlî re wê û wê sûcdar derxê. Û hew jî yekê vanê Firîsî û vanê Mesîh qebîl nakin, yekê wan jî sûcdar derxê. Xêr e, çimkî ew ji wê kûçeyê dinyayê hat, yanî ji eqasî kûçeyê dinyayê yanî eqasîl erd, ji toliya dinê hat da ku guhdariya şehrazayiya Silêmên bike. Da ku guhdariya yanî bibîse şehrazayiya yanî hikmet Silêmên. Silêmên hikmê dida yanî zanebîn dida yanî tu çawa dida tu çû biîşê dûre, tu çû rast ciyan ke, tu çawa qenc bê, tu çawa baş bê bi mirova re wê jî hat wê gotin na bibîse. Û Xwedayê Silêmên jî padşah Silêman ew ne pêxember e tenê padşah e Xwedayê wî jî Mesîh bû. Fa wê hat guhê xwe da ser, guhê xwe da ser gotinê Silêmên zana wê zanebînê Xwedê yanî dayî Silêmên wê hat guhê xwe da ser. Piştî guhê xwe da ser îmanê xwe pê kiriye. Fa hew jî êkê li wê wan di Mesîh qebîl nakin êkê li wan jî hekim ke êkê bi heh wîn şaşin e. Wanokî û vaya yekî ji Silêmên mestir jî li vir e. Û yanî va yek ji Silêmên mestir li vir e. û ava dîsa jî Mesîh van re dibe. Ez ji Yûnis mestir im, ez ji Silêmên mestir im. Yanî û dîsa jî we îmanê xwe bi min nekir û û navê çi ye Şahbanûya Başûr seba êkê bi wan re bê havo. Yekî ji Silêmên mestir li cam we bî we îmana xwe pê nekir havo. Wanê din miletî nîna we êkê bi wana re bibê wanê Mesîh qebîl nekirine. Kê bê havo yekî ji Yûnis mestir li cam we bî we dîsa îmana xwe pê nekir. Feherin sûcê we ye. Çaxa ku ruhê nepak ji mirov derdikeve, ruhê nepak daxê ji însên dertê, erê, ew di cihên bê av re derbas dibe, cihê hişk re vê av yanî bê av re derbas dibe ku li rehetiye bigere lê nabîne. Hingî ew dibêje ez ê vegerim mala xwe yê ku ez jê derketime. Hew rihî ne pak ji dilî te derket çû, dibe ez ê biftirim jin va şîno berê lano min ti rehetê xwe li derve nedî. Ez karim têkevim dilî kê qopik girtîne fe yanî dixwaze biftile şîno berê. Lê di vir de destpêkê me dî dibe çaxa ku ruhê nepak ji mirov derdikeve. Di vir de em dibînin wê ruhî nepak ji xwe serê ji dilî te derdikeve derê. Çimkî tu em bên tu di filan dînî de ye tu dibe yala wê kitabê wê dînî hûînim û bixwînim û gule hela ha exlaqê min rind bî, pak bî. Yanî berê min dizi dikir hava diziyê nakim. Hava nika li mê dikim royê pênc neqla hava ha. Gule hela dûxri me ortax. Ez kitabê xwe dixwînim hova dûxri bîm. Namo virro xebero bikim, ez namo kifriyo bikim, ez namo hono bikim. Yani îdmaneke edetek te pîs bî tu jê xelas bî tu êno fitilî êno tu wê dînî xwe dimeşîne ya jî em bên tu mulhid e ya tu elmanî ye tu kitabinê felsefê dero tu dixwîne û exlaqî te rind dibe pê û der û tu dibê hava Xwedê tune ha. A kitabê felsefê ya ulema û dixwînim û hava ha gilele a rind bîm ya jî îhtîma te çakirî ser zanebînê xwe der te kitabinê xwendine tu dibê hava rind bîm. Fa wana wê doxê Yanî hin ê te jî û hin wî bi dîn jî girtiye kijan dîna dibe. Yanî wîn herdek hova em dibînin Mesîh dibe çi? Dibe hew riha ji xwe serê derkeçû. Lano te elimî tiştekê fe ji xwe serê ji te derkeçû. Ne enû Xwedê jê derxist. Doxê Xwedê wê rihî nepok ji dilî te derxînê Wê doxê tu ji wê îdmanê, ji wê edetê pîs, wê ji wê tiştî pîs tu tê do, tu ji wê tiştî xilas dibê, welakin hew ruho jin va kuk nikane biftilê were. Çimkî Xwedê derxist. Doxê Xwedê derxê ne wekî tu bi xwe bi quwetê xwe xwe rin vekê. Bi kitabekê ya bi kitabek tiştekî xelkê yazmîş kiriye. Wanokî. Fe dibe çi? Wê rihî napok garî fetilê rihetî nedî. Îcar ê berî wê hingî ew dibêje ez ê vegerim mala xwe fitilê dilê xwe yanî û yê ku ez jê derketime biftilê dîsa were îcar tê û dibîne ku ew vala melşitî û xemilandî ye hêê tê dil dibîne kasik tê tine ne rihî pêrûz tê de me got î Mesîh qebîl ke Mesîh got çi got ez ê rihî Xwedê têkim dilî gende manê hew ci bibe ne vê rihnê pîs dîsa biftilên werin Wano kî ye? Te te çi til dîn de dibe, te mulhed e, te almanî çî ke? Erê, te ji wê tiştî xalis bî, bes ew riha ke ava dîsa biftilê were. Tê sekê filan keso bi tişkî ketibî û hava fitilî dînê xwe û fitilî kitaba xwe, fitilî îlhada xwe, fitilî wê kitabê felsefê dixwend ya nizam çi dixwend û ha hava çê bî. Heftok di du tê sekê ji bo fitilî wê tiştî û ji wê xerabtir. Ji wê xerabtir. Berê kosok bîra vedixwar niko bi kartûna vedixe. Erê fe xêr e hew riha ji bo fitilî ket dil çimkê dît kes tê tine. Rihî Xwedê tê tine. Erê em dibin Xwedê û şûrê Xwedê Mesîh e û rihî Xwedê va em dibin rihî pêrûz e ew e. Rihî Xwedê pêrûz e, rast e. Fe hevsisêna yek in e. Fe î me î Mesîh qebîl kir, okê, fe wî Xwedê qebîl kir. Û doxê te Mesîh qebîl kir, fe hertax ê ê sisiyê, ê sisiyê jî rihî pêrûz e. Fe hertax rihî pêrûz, rihî Xwedê derbas dilî te dibe manê te hîmaye ke, manê rêkê doxrê pişê te bike, te şûrê Xwedê hîn ber te bielmîne, te ji tiştî pîs dûr xwîne, hertax ha te di bin seytarê Xwedê de ye. Te di bin destî Xwedê de ye hertax, wanokê bin destî Xudan Mesîh de ye. Wano lê hawa dibe çi, Mesîh dibe çi, êcar tê û dibîne ku ew vala yanê bûş e, melşitî yanê yanê paqijkirî ye, pak e, kesek tê tune. Wano gulale dilî min çixwasa rind e û xemilandî ye. Wano muzeyyen e, yanî qumbile ye. Bes wer têkeve. Bes çi dike wê rihî pîs? Hingî ew diçe heft cinên din Ji xwe hîn xirabtir tîne bo xwe. Yani dibe ev tenê nakevime na na vê carê ez hem heft jin din heft rihên pîsnê din ji xwe xirabtir ez ê hûnim û em ê têkevin. Wek Mubarek got berê bîrok vedixwar niko kir karton hortox serxweş dibe. Wanokî heva em mînakê didim we mîsalekê didim we. Wano paşê û dikevine Û li wê derê rûdinin, dikevin jin ve dil û te de rûdinin û hew mirova ji berê xirabtir dibe. Ne dînî te û ne kitabê ulema a tu dixwîne û ne tişkî din. Mesîh ne dîn e. Mesîh hat got, Ez hatime ciyaneke nû bi te dim. Ez hatime heyeteke ecer bi te dim. Xwedê di min de vê korî bi we re dike. Xwedê yekê min bi qurban ke ji ber we ve ji bo wîn cehenimê nebînin. Ekê heqê cirmê we bidim. Ekê heqê fotûrê we bidim. Hanokî. Mesîh got, Ez hatime ji bo vê yekê. Ne ji bo tiştnê din wanokî fe xelas honayê hev rastî ye hev tiştê ê rast ez bi te gir erê ji te re giran e tu nikane qebîl kê bes wextê dixwaze heta tu şûrê Xwedê qebîl kê. Dibe çi paşê Mesîh îda halê halê wê mirovî yê dawiyê ji yê pêşî xirabtir dibe wê wiha bi serê vê nifşî xirab jî. Dibe wê mirovê de sifteh erê me dît wanokiyê bîrok vedixwar. Paşê wê dawiyê ê toyliyê paşê ew rihno hatin ketin ê çi gênde fe xilas harta wê daxê şûnda nû ji berê xerabtir bî. Dibe yekê wanokî bi serî vê cîlî werê. Yanî wanokî hew Xwedê naxwazin. Hew naxwazin heyatê xwe pê din Mesîh. Hî ku Îsa ji edaletê re dipeyivî, ji dîsa bi cemaetek din re Mesîh rûniştbîdan dikir, dê û birayên wî li derve rawestin. Dê ku Mesîh û birakê di Mesîh li derve li Mesîh yanî sikinî bîn. Çimkî wana vê dankirina kî 20 û dibê çi? Dibê li gava Firîsiyan ev 20 daxa wana gotibî û avo. Daxa Mesîh macîze kiriye wê konî ha û hingî hêjmar 22 hingî wan yekî cunahî kûr û lal anî ba Îsa û wî ew qenc kir. Îda. Hem peyivî û hem jî dît. Wê cûnahî rehet pîs te da. Kûr bî û lal bî, anîn ba Îsa û dî re Mesîh keramet vê re çê kir, mucîze vê re çê kir, destê xwe dî re ser çê bî xelas. Him peyivî yanê konî deng kir û him jî dît, ortax dibînê. Tevahî elaletê şaş ma û der paşê. Gotin çi? Paşê Frîsiyêna vê tişta bîst got hey ava bi destî wî şeytana şeytana derdixe û der honokî enê pişê milet û ew bikin. Şoş derxînin. Manî îmanê xwe bi şûrê Mesîh nekin. Henu Mesîh hatî mucîza dike heta tu îmanê xwe pê bike. Wanokiyê Mesîh. Ne bi titûn dine. Fa li vir jî piştî bîstin dêk bavkê dêk û biraka ve bîstin nû hê Mesîh cin tê de ne der fe mesela ku mezin e xeter e paşê dîtin nû di malekê de nû cemaetek kom bîye dûr Mesîh der fe tirsîn ku emen sek belkî qulib bîye der yanî wano erê Li derve rastî xwestin bi wî re bipeyivin, bi Mesîh re deng kin. Yekî yekî jê re got, Vaya diya te û birayên te li derve ne û dixwazin ku bi te re bipeyivin. Yekî bi Mesîh re got ku dêka te û birakê te vî li derve li derve ne dixwazin bi te re deng kin. Îsa li wî vegerand û got, Diya min kî ye? Got dêka bi wî re got ku dêka min kî ye? Û birayên min kî ne? Û birakê min kî ne? Bi destê xwe şagirtên xwe nîşan da û got, destê xwe nîşanî ser şagirtê xwe kir. Wana kî got, aha heva, hava got çi paşê, va ye diya min û birayên min. Destê xwe îşaret ser şagirtê xwe, telemîzê xwe kir got, hev dêka min e û ev jî birakê min ne. Çimkî kî ku daxwaza bavê min ê li ezmanan bike, Birayê min, xwişka min û diya min ew e. Got kî xwestekê bavkî min î li ezmana bike, hew dêk û bavkê min û xweşka min û na na bavik wa negot, lê got birayê min û xwişka min û diya min ew e. Got hew in e. Yanî hiro kî îmanê xwe bi Mesîh bike, hew Birakê min e û xwişka min e û diya min e û bavê min jî yekî tenê heye Mesîh li cîkî din we got got bavkî kî we tenê heye ew jî li ezmanê ye bes got kes kî ji xwe re ser erdê mekin bavik fe Mesîh bavkê min e û însanê li vir ser erdê jî îmanê xwe bi Mesîh kirî hew xwişk û birayê min ne. Hew daxwaza Xwedê, hew xwestekê Xwedê dimeşînin. Ema î daxwaza Xwedê, xwestekê Xwedê di heyatê xwe de nameşîne fe vê însanî re ez nikarim bidim bistînim. Çimkî ez jî dîsa biftirim wekî wî bim. Ez ê rihî pêrûz derxînim, here, wê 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 erwahnê di pîs, wê rihê di ne pak, hewnê jin vo ê ho ê bibînim pak e dilî min û der ê werim xira bikin. Wenokî ye. Fe hev dek wenokî ye. Wek min ji we re şîrove kir. Fe em giştin dawiya vîdeo erê dirêj bû. Yanî erê 50 ayet bû, 50 hêjmar bû. Vîdeoya dem bi ku 56 ayet, 54 ayet bûn tiştekî wisa bû. Fe ji hevalê xwe re rêkin, mila hevalê we jî bibîsin. Ev Mesîh e, Mesîh rastî ye. Xwedê bi Mesîh bi me re kar dike, bon Xwedê ke bi riyê rast pîşê me bike. Xwedê riyê rast pîşê te bike. Ez tar wano kî hew la tar nabi war gule le Mesîh hone û hone û tê derê Ewropa û nizam çi wê tişta tune ye ebeden ew tişta kûk li ba me tune ye. Ez karim tenê bi te re bim bon Xwedê ke û hewê li te mîne. Yek nexweş bê bon Mesîh ke ê çê bibe hono ye. Erê hono kî Xwedê xwe ji kesî venoşêrê. Wano ye. Fe erê dibe ez derkevim ji wan re vê tiştî ewil dim, manê hûn jî nas bikin, hûn jî xilas bibin. Û eger î ji we kitabê Încîlê dixwaze bixwîne, ava î dixwaze kitabê Încîlê bixwîne, kane ji min re serxas reqem dide bişîne û kitab belaş e, ez ê bi te gînim bi erebî, bi kirmancî, bi tirkî, farisî, bi zimana giştek ku heye çimkî Xwedê bi zimana giya ji te fehm dike. Ne bes bi erebî yo nizam çîk. Erê fa zor spas ji te re û Xudan te pîroz bike.